Ey gidî Adar. Ey gidî Adara bextreş. Çi hesab û kînê te bi me re heye nizanim. Te carekê tenê berê xwe neda me û tu nekeniya. Kul û êş û kîn e. Do Kerkûk bû, îro jî va Efrîn e. Te xwîna çend ciwanê me li 12 Adarê rijand, hîn jî kela te hênik nebûye. Ey Adara bextreş, hîn jî kela te hinik nebûye. Tê me di kurê derxe Adarê. Erê nabe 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 Efrîna min nabe nabe Delala min nabe nabe Erê nabe bavo nabe dayê nabe Xwişkê nabe bira nabe. Me pişta xwe dayî warê xwe bi dilkî ji kestî bi çavên bihêsir nigekî me li pêşe yek li paşe destê me ji Efrîna me nabe derdê me giran e birîna me kûr e çare lê nabe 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 erê bavo nabe dayê nabe xwişkê nabe bira nabe. Dengê me ketiye îdî bilind nabe Dinya hemî di xew de ne şiyar nabe Bira nabe, xwişkê nabe, bavo nabe. Ey gidî bira, ey gidî bira. Diyarbekir. Qey hûn kor bûne, hûn ker bûne an jî lal bûne, qîrîna zarokan nabihîzin, hawara dayikan nabihîzin, hêsirên bavan nabînin. Ey Diyarbekir, yan jî çavê we nabîne. Warê mezlûm û egîdan, warê Şêx Seîdan, keleha mêran çima îro hûn bêdeng man? Ey Diyarbekir, Diyarbekir, Amedê. Efrîna min got serê vê sibekê dilê me evdalê Xwedê ji dila dilekî delo dînim. Ez ê berê xwe bidim Diyarbekira paytext warê mezlûm û egîda li qapî bi qapî xînim. Ez ê bêjim Kurdino ma hûn kir û lal bûne yan jî ava reş bi çavê we datiye hûn nabînin. Çima hûn ker û kor û lal bûne deng ji xwe nînin. Kul û derd û êşê Efrîna min nabînin. Erê nabe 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 baba nabe dayê nabe. Efrîna me li ber çavê me dişewtînin. Çare lê nabe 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 babo nabe dayê nabe. Erê bira serê vê sibekê dilê min ji dila dilekî dilbirînim. Ez ê rabim berê xwe bidim Hewlêra paytext li deriyê serok û rêvera xînim. Êş û derd û kulê xwe ji we re bêjim bêjim keko ez dilbirînim. Êşa min giran e jê re derman nabînim. Derava bira destê xwe bide destê min. Dijminê me dijminekî xedar e li me dikîne. Erê nabe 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 nabe. Êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr be, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Bi hêviya wê yekê ne ku hûn hemî ji nexweşiyê, ji koronayê, ji derdêşiyê dûr bin û rehet bin û bextewar bin. Belê temaşevanên hêja heftiya bihûrî mîvanê me lêborîn xwest ji ber wê yekê jî me nikarîbû em di terza weşanê de her tiştî ser rast bikin. Îro jî mîvanekî me ezîz û delal û hêja heye. Ew ê derbazî stûdyo bibe bi navê birêz mamoste Emer Ebdî ji Tevgera Bizava Kurdî. Em ê bînin ser ekran bi xêr hatina wî bikin û piştre jî em ê hewl bidin ku hinekî kurt jiyana wî binasin û pirsên xwe terxanî wî bikin ta em em bikaribin bêhtir di nava hinavê wî de di nava nirîn û fikr û ramanên wî de gengeşiyekê bikin bi hev re dan û istandinek dostane bikin bi hêviya wê yekê. Kekê Emer êvar baş. Êvar baş kak Înayet ji ter û ji tevayê karmendê Rewşen TV re. Destpêkê dê spasiya te dikim, spasiya kanala we dikim li ser vê vexwendina hêja û delal. Êvar baş te re û temaşevana te var. Spas. Her bijî, her bijî. Kekê Emer wek yanî bi rastî gêncekî Kurd xwedî ezmûn, xwedî tecrûbe li welat, li van welatên Ewropa jî, li Elmanya jî her wiha di warê siyasetê de jî te xwe westandiye, tecrûbeke te ya civakî û siyasî jî her wiha berçav e. Berî em derbazî nava pirsan bibin, ez bi hêvî me ku em bi hevdu re hinekî kurtejiyana te nas bikin ta temaşevanên me jî bizanibin Kekê Emer Ebdî kî ye, çi kes e, ji ku derê ye, bi hevdu re. Omer Ebdî Birêz Omer Ebdî bûyêndarê çardehê meha dehan sala 1991 ku li Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê hatiye dinyayê. Di jiyana xwe ya siyasî de û bi dîrejahiya neh salan bûbû yek ji serkirdeyên Partiya Şepêla Pêşeroj li Rojavayê Kurdistanê. Omer Ebdî ev bûye çend sal li welatê Almanyayê li bajarê Frankfurtê dijî. Her wiha li Almanya jî dest ji kar û barê siyasî û kurdî û niştimanî bernedaye û ew bûye yek ji endamê Partiya Keskan li Almanya. Li gel karê xwe birêz Omer Ebdî xwendina navberiya navnetewî û perwerdahiya zanistî û îdarî werdigire û bi dest dixîne. Û endamê Tora Alîgariya Navnetewî ye ya ku tê nasîn bi navê GAIN. Birêz Omer Ebdî aniha jî karmendê saziyeke Alman e ku ji bo lênirîna pîr û kesên seqet û hewcedar dixebite. Birêz Omer Ebdî yek ji endamê Grûpa Têkildariyên Giştî ye di Tevgera Bizava Kurdî de îro jî birêz Omer Ebdî mîvanê Rewşen TV ye. Em bi xêrhatina wî dikin. Belê hêja. Kek Emer ciwanekî Kurd ewqas xwedî tecrübe yanî ketiye nav refê siyasetê û ketiye nav refên partiya jî wiha xwedî nirînek cuda xwînin ciwan wek dibêjin yanî ereb jî dibêjin dîme şeba yanî zor zehmet e ku di vê demê de di vê serdemê de em bibînin Ciwanên me bêhtir xwe didin pêş û xwe dixwazin di asta siyasetê. dewletê de kar û barên wisa giran hilde ser milê xwe. Em ji şoreşa Sûriyê de dest pê dikin. Weke tu jî zani û em jî zanin, em hemî dizanin ku şoreşa Sûriyê ne di bala kesekî de bû, wek heyecanekê, wek hebûnekê, wek keleke wisa civakî, siyasî, însanî di nava miletê me Sûriyê de dikeliya û teqiya li ser destê xort û ciwanên wek te. Win yanî ciwanekî Kurd nirînên we destpêkê em ê bigirin di destpêka şoreşa Sûrî de hûn çawa derbazî nava statîka siyasetê bûn, we çawa dikarî bêhtir xortan bidin pêş, çawa xortan dikarî munawerê bikin di şaraa Kurdî de. Win jî yek ji van ciwanên me yên Kurd e ku rola wî hebû di tensîqiyata de, di hevrêzan de, di dan û istandinên têkildariyê civakî û siyasî de. Xwezî tu wê rolê xwe ya bike, rola xortan, xortê me yê Kurd bi taybet li seranserê Rojavayê Kurdistanê û vejîna şoreşa Sûrî. Fermo. Gelek spas kak Înayet û spas ji vê kurte jiyana ku te her weşand weşand ser weşanê diyar kir. Spas gelekî. Xwezî tu dengê xwe hilde hinekî kek Emer tenê. Dengê min baş e? Xwezî tu hinekî dengê xwe hilde. Belê. Belê. Rastî jî ez jî weke her ciwanekî Kurd di destpêka jiyana xwe de Her wiha berî şoreşa Sûrî jî wek te anî ziman şoreşa Sûrî şoreşek wilo bi rengekî dafeekî çîk bû yanî li cim xelkê êgo êgo di bin desthilatdariya rejîma qirêj ya go karîbû bi dehên sala xwîna wî miletê Sûrî bi tevayî dimija û ya taybet ya Kurda bi taybet a Kurda. Rastî jî wek çawa şoreş dest pê kir em jî weke ciwanekî Kurd Her wiha berê şoreşa Sûrî jî ez wek lawê Dirbêsiyê bûm. Dirbêsiyê jî tê nasîn, Dirbêsiyê bajarekî jê re dibêjin afirandina partiya jê hat kirin, partiyên siyasî Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de. Ez jî nêzîkî tevgerê bûm di piçûkaniya xwe de mamoste Înayet yanî heta jî min karê xwe weke siyasî weke weke em ê bêjin rêxistinî jî tune bû. Di biçûkaniya min de ji ber ku hejmara temenê min biçûçik bû lê ez tim guhdar bûm ji mezina re, ji apê xwe re, ji xalê xwe re, ji kesên goldora me dihatin. Em wek civak tedî milet li hevdû vedihewiya, li şînayiya ba, li li Newroza ba, min timî xwe dida pêşiya mezina, min li wan guhdar dikir. Çi çêdibe di di welatê min de, Mesela mî kurdî netewî, civakî netewî, siyasî çi çê dibe, çi hewldan tê kirin, çi kar tê kirin, çi xebat tê kirin, rejîma Sûrî helwesta wê çi ye di ber netewa min de ji bo mafê min weke kurd ez di Sûrî dijîm, min bala xwe gelekî dida van tişta. Û wek te got wextê ku destpêka şoreşa Sûrî hat lidarxistin û ji aliyê civakê de ew şoreş hate encamkirin, Ne tiştekî stratejîk jêr nebû, tiştekî jêr kar nehatibû kirin. Yanî wek em bibêjin întîfada şebiyê wek bi erebî dibêjin yanî întîfada şebî bû ji bajarekî derket heta giha bajarê din û yê dîtir heta ku li Sûrî bi tevayî de belav bû. Em jî weke ciwanê Kurd weke em nêzîk bûn ji tevgera xwe re û ji netewa xwe re û ji qediya xwe re em tevlî vê şoreşê bûn. Tevlî vê şoreşê bi rengekî xurt bûn û em tevlî refên kesên tevlî refên tensîqiyata bûn di hundirê Dirbêsiyê de û di hundirê Qamişlo de û menatiqê Kurdî û her wiha dan û sendinê me jî weke tensîqiyat bi bi deverê dîrî yê erebî re yê Sûrî re çêdibûn û wilo her wiha me berdewam kir. Belê. Wek wek xort, wek ciwan kekê Emer. Yanî haziriyên wey şexsî, kesayetî, fikrî, îdeolojî, netewî hebûn ta win xort bêhtir win derbazî nava tensîqiyat û hevrêzan bûn yan xwestekin civakî, siyasî din hebûn. We çawa ev tişt harmonîze kir di nav we hûnandinek jê re kir di nav siyasetê de? Helbet em zarokê vê civakê ne. Helbet wextê ku çi fikrî em her wergirin bi civata xwe wergirin. Em ê ji ser asta malbatê em ê dest pê bikin heta em bigihên derve ser asta civakê heta hewlo berfire dibi. Ê min weke weke ciwanekî li ser asta civakê em ev fikrê hanê wergirt. Wek civata Kurd li Sûriyeyê çawa îro civatek netewî tenê difikirîn Yanî gelekî helwestê wan gelekî xurt bûn, gelekî destgirtê hev dû bûn. Lê mixabin. Piştî vê dawiyê şerê giran li Sûrî ew civat hêdî hêdî merselê siyasî û hizbayetî hiştin ew perçe bibe. Mixabin. Baş e, baş e kek Emer, çi hêz ku ew hevrêz xwe yanê pêşengiya Hîrakê bikin, pêşengiya şer'a Kurdî bikin. Tevî em dizanin partiyên wisa klasîk, partiyên xwedî tecrîbe, xwedî dîrok di nava Kurdan de hene. Çima hereka siyasî nêzîk nebû bêhtir me dît xortan di rêyên tensîqiyata re xwe kirin yek û derbas bûn, xwestin pêşengiya şer'a Kurdî bikin. Evaya delîlê çi bû evaya? Delîlekî nêzîk em karin bidin xuyakirin ne dûr e. Delîlekî serhildana Qamişlo me bidin xuyakirin. Bê çawa xorta karîbûn wê çaxê serkêşiya şare'ê bikin, serkêşiya serkêşiya serhildana xwe bikin û rola partiyên siyasî yê klasîk dîtin bê di wê salê de bê çi rolê lîstin li hemberî ciwana û li hemberî wê serhildana wê. Rastî Xort ji xwe wextê ku bivînin, xwe bêxwedî bivînin, wextê bivînin kes li pişta wan tune yî, wextê xwe bivînin hinek werin xwe bispêrin wan û bidin xwe bidin diyarkirin û kesayetnî bercewendiyê xwe digerin, bercewendiyê partiyê xwe digerin ya bercewendiyê lêvegerê xwe digerin, helbet wê xort jî dûrî wan kevin. Ji bo wê yekê xorta timî dixwest serkêşiya xwe bi xwe bike, karîbin dûrî meselê klasîkî û hizbîtî kevin, dûrî van mesela dûr kevin û karibin çareseriya xwe û pêşeroja xwe bi destê xwe nîşan bidin. Yanî yanî xort win geriyan li li şexsiyetekê ji xortan re awayên ji awayên siyaseta xortan xwînên nû, ciwanên nû, nirînên nû, terzên nû ji xebat we xwest wîn bêhtir şexsiyeta xwe bi xwe terceme bikin. Belê, taybet ew e. Yanî me û hîn jî em van hewldana dikin. Em dixwazin ew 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 rihê ciwana, ew tevgera ciwana çawa serkêşiya kolana dikirin, çawa serkêşiya şoreşa xwe dikirin, em hêdî hêdî dixwazin ew ew tevger û ew û ew rihê hanê bimîne. Wek te çawa di kurtejiyana min de da diyarkirin, ez giham Ewropa jî hîn ez karê xwe di berdewam im. û ez ê her jî berdewam bim û gelek xort hene, hevalê min hene, dostê min hene, ne ez bi tenê me, em bi deha û bi seda xorta hene, em berdewam in lê lê em ti carî jî paş nakevin ji vî ji vî Belê. Kek Emer danûstandin em bi hev dû re bikin. Di wê derê de yanî tevlîbûna partiyan hinekî ji şoreşa Sûriyê re tevlîbûna partiyên me Kurdî hinekî bi derengî hat. Yani heya gelek nivîskaran bi nav kirin ku muşareke xecûl e. Yani ger ev nav rast bi heya çi deverê rast jî nizam ew muşareka wan hinekî bi derengî ket. We jî hûn di hundirê hevrêzan de hundirê ew tensîqiyatên seraserî Rojavayê Kurdistanê ji Dêrîkê heya Efrînê Bêhtir we we dixwest wîn xwînê germ bikin, bêhtir wîn dakevin cada. Evaya tu tenaqud di navbera we û ew herekê de çênebû, ji ber ku ew hereke heya deverekê wisa sistahî bi meselê digirt. Tedî me di destpêkê de jî da xuya kirin, me got te jî û ez jî şoreşa Sûrî bi rengekî wilo civatî yanî şebî bû, întîfadak şebî bû hat. Kesek te hazirî jêr nekiribû. Û partiyên me jî rast ê êgo vê gotina hanê gotî yanî bi rengekî çîk nêzîkî şoreşa Sûrî bûn ev tiştekî rast e. Ji ber ku bi dehên sala îro partiyên me bi rengekî klasîk kar dikirin, ew diplomasiya hanê nedikirin, ew siyaseta siyaseta derve dûr bûn, dûrî siyasetê, dûrî dûrî dever dûrî dora xwe bûn, dûrî heta siyasetê îqlîmî jî bûn yanî ne bes tenê ê duwelî, tenê li ser mihwerê xwe, li ser li gorî nîtaqê xwe hizbî ew ew kar dikirin, berfireh kar nedikirin, danûstandinê berfireh nedikirin, diyalog û danûstandinê mezin û berfireh nedihat kirin. Em li vê dekê de ez naxwazim wilo bi tevayî bêjim, hebûn partî nîjê hebûn, kesayet nîjê hebûn, partî nîjê hebûn, kar dikirin, dixwestin tiştekî bikin û di destpêka şoreşê de hat diyarkirin. Yanî destpêka şoreşê de kesayet nî hatin diyarkirin ku karîbûn rastî projak baş û karîbin serkêşiyekê bikin. Baş e, baş e kek Eber ji ber ku tu yek ji şahidên li ser erdê ye. Te tecrübe yan jî nimûneya serhildana 12 Adarê te anî ziman û hevrêzên Kurdî ê ku xwe pêşandan li seranserî Rojavayê Kurdistanê dikirin di şoreşa Sûriyê de. Ew dema partî derbazî nava hêrakên xortan bûn, hinekî li gorî yanê xwendin û nivîsan dibêjin ku musadiret li qerar çêbû. Yanî. Yanî biryara xortan hate zebtkirin, hate birin, hate musadarekirin. Çi ji dema 12 Adarê de be û çi jî dema tensîqiyat û destpêka şoreşa Sûriyê de be. Ev gotin, ev lêkolîn, ev nirîn heya çi deverê rast e? Tiştekî wilo hebû, rastî jî di destpêka şoreşê de xorta wek çawa min got yanî serkêşiya civata xwe kirin, şoreşa xwe kirin, daketim bi rengekî xurt û sînga xwe dan ber gula. Destpêkê de ez dixwazim piçekî wilo bi zelalî bêjim veya hanê. Hebûn yanî em ê dikarim bêjim ji aliyê meselan hikûmeta Herêma Kurdistanê de hebekî di riya partiya re alîkarî ji bo xorta hat kirin. Yanî tu alîkarînî ne ew tu bêjî yanî alîkarînî heqê kertona yanî tu bêje. Ew kertonê ku xorta pê derdiketin xwepêşandanê xwe li hemberî rejîmê dikirin û karîbûn heqê mîkrofonekê ya jî laptopekê ev yanî tiştî tiştî wilo besît kêm yanî dihat alî alîkariya wan hat kirin û û ew alîkariya hanê jî hat qutkirin. Hat qutkirin ji ber ku ji ber ku xwestin rastî jî yanî Ji aliyê kê de hate qutkirin ew alîkarî? Ji aliyê partiya de, ji aliyê partiyê me de, ji aliyê partiyê me de ku ê ku bi siyaset mihawir hatine girêdan ewana bûn ewana xwestin xorta qem'e bikin, qerara xorta musadere bikin, xorta tine bikin di hundirê civatê de, şari'ê li ber xorta bigirin û her wiha wek hûn dizanin Ji aliyê dî jî wextê ku PYD hat û xwe ferd kir bi îtîfaqiyatê bi rejîmê re û îqlîmî re hat û xwe ferd kir û ket nava deverê Kurdî de ca xorta qem'e kirin bi kuştin bi girtin. Yanî yanî kek Emir em dikarin bêjin ku ev aliyat, ev terz, ev prensîbên partiyan bi kar anîne li hemberî we, li beramberî we. Evana xwestin ji bo bikaribin dînamiyatên hundir xortan, dilên xortan, heyecan û hebûn û hevrêzên li derve têne pêşxistin ji xwe re zep bikin, ji xwe re seyterê bikin, têxin bin destê xwe de tiştekî wisa meriv fêm dike ji gotinê te? Rast e. Yanî wan çawa mamoste wek min ana got yanî wextê xorta dîtin dîtin ew ew qerara wan ji destê wan diçe kes nî hene dixwaze tehekimiyê bi mesîrê wan bike kes nî dixwazin mesîrê wan têxe bercewendiyê xwe şexsî û hizbî de Xorta li hemberî wan sekinîn, wextê li hemberî wan sekinîn jî ji alîkî di kes pişta wan nema li wê dekê û ji aliyê dîtir jî wextê go go sultet el emr el waqe rêvebiriye go hat li ser erdê ya go karîbû xwe ferd bike bi qeweta sîlah wan jî şerê xorta kirin yanî bi kuştinê bi talankirinê bi tinekirinê bi bi derbederiyê yanî ji bo wilo xort xwe dîtin bêxwedî Xort bi her hawî di şerê wan hat kirin û tim ev e tim tiştekî giringekî giring ez dixwazim bêjim ji te û temaşevanê te tevare mamoste xort li kwîdekê de bin. Di kwîdekê de wextê xort hazir dibin xort timî dixwazin guhertinekê tê çêkin. Belê belê dînamîkiya civakê ne xort belê. Xort xort dixwazin guhertinekê çêkin. Xort karê xwe ji dilê xwe dikin, ji serê xwe dikin, ji fikirê xwe dikin. Xort ti carî naxwaze têkevin bin destê ti kesî ya jî ji kesî re bibin murtezeq ya jî bibin çete. Xortê me hêjan e. Yanî heyfa xortê me ku karîbûn îro van xortana dengê wan tune bike. Xortê wan terefekî terefekî xwîna xorta îro li baz li bazarênê diwelî û iqlîmî tê firotin û xortê din jî îro fikrê wan û ew ew taqatê wan î dînamîkiya wan î siyasî û diplomasî îro tune kirine. Rola rol ji wan Baş e, Kek Emer, Kek Emer em dikarin bibêjin ku di aliyekê de anî ziman ku alîkarî hinekî hat kirin û hewldan muhawelatên îstîabê hebûn ji aliyê hereka Kurdî de aliyekê dijî terefek ji terefa hereka Kurdî li gel rejîmê hewldan xwîna Kurda xwîna xortên Kurd birêjin. Evane ev muhawelatên han yanî belkî bûyer jî li ber çavê me hene bûyera Amûdê wek yanî mînakeke herî berz û bilind e di vî warî de. Evana yanî ger ew şert bi kar neanîbane yanî xwîn û nequtkirina alîkarî û hembêz û tevrêziya li gel we wey karîba tiştekî bikin yan tenê jî balûnek ji balûnê siyasetê bûn yanî li gorî texmîna te di hundirê dînamîkiya xortan de. Helbet gava din min got wextê ku ev tiştê bûyerên derbas bû ji kuştinê û ji girtinê girtina xorta û karîbûn dengê xorta tune bikin bi qeweta çekan di hundirê kolana de çi li Amûdê bê çi li Dirbêsiyê jî her wiha komkujî li Dirbêsiyê jî hat kirin yanî ciwan gitina hevalê min bû yanî gelek xort Dirbêsiyê jî hatin tinekirin û hatin kuştin li Amûdê, xortên Amûdê li Qamişlo, li Berc Ebdelo li Kurdaxê heya Kurdaxê belê. Li Berc Ebdalo, li Ayla Mala Henan li Efrînê çawa heta temsîl bi cisetê wan kirin yanî tiştekî gelekî nayê nayê wesfandin ku mere biaxive li ser yanî tiştekî nayê nayê wesifkirin yanî ji hedê însaniyetê û çîkê derketibû. Bawer ke mamoste di wê deqê de xorta dîtin xwedî ku pişta wan tune ye. Û di wê deqê de van partiyên ku îro îro hewldan dikin, dixwazin dîsa xorta nêzîkî xwe bikin û û hadînak ji xorta çêkin, ev bûn ew kesana ku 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 sînga xorta û xwîna xorta dan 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 kujera û dan kuştin û dan û dan kolana. Ez naxwazim zêde ser wilo çîk bisekinim. Yanî ez li ser bûyerekê şahid bûm. Ez li ser bûyerekê şahid bûm di sala 2009 de me mala xwe bir Qamişlo, em çûn Qamişlo. Em em û serkirdeyên partiyekê ez cîranî wî bûm. Ezayak şîniyek li mehelê çêbû em tedî li ber camiya Qasim û em derdiketin xwepêşandan me çêdikirin înî. Bûyerek çêbû li mehelê em ji xwe li mehelê bûn. Bahwer bike ez naxwazim têkevim ez ne dijminayê ti kesî tişkî min şexsî kesî nîne. Yanî telefonik jêr hat bi erebî û ez lê guhdar dikim ez li ber wî sekinî me. Jê re dibêje zarokê te di pêşiya xwepêşandana çi dikin? Pênc deqe têr neçû telefon da lawê xwe got wan elema wan kertona dî ji destê xwe wer malê. Yanî me bi çavê xwe dîtin serkirdê partiyên me bê çawa zarokê xwe xortê xwe dixin hindira di û derdixin li başûrê Kurdistanê û derdixin Ewropa bi riya di riya herêma Kurdistanê re bi menhê dirasî û menhê niza çi û çawa xortê xelkê îro bi berê wan dan şare'a û kolana li hemberî PYD û li hemberî rejîmê didan kuştin didan çîkirin û ticaret bi xortayê dikirin. Yanî uxtê xortayê ca li hemberî wan sekinî xorta got em bi rengê wenî klasîkî em kar nakin. Em bi vî bi vî fikrê we kar nakin. Hûn bi van siyasetê muhawirê xaricî re girêdayî ne em kar nakin. Em xortnî ciwanê Kurd in. Em bi şoreşê re ne. Ev şoreş şoreşeke Sûrî tevayî ye. Îro çi li Sûrî çêdibe em ê Kurd jî beşek ji vê şoreşê ne. Belê, belê, belê. Yanî Kurd xurta di wê dekê de xwe bê xwedî dîtin. Baş e kek Emer ev ev munawera bûyî yanî niha te tiştin xetîr anîn ziman bi rastî dema van xwestî ew munawerê li serê we bikin wek çawa li şaraha erebî jî her wiha îslamê siyasî jî wisa xwest li serê xortên ereb çi li Der'ayê çi li Xûtayê çi li Zebedanî çi li Şamê li Hemayê û Hims û Heleb û Latqê û deverê dî jî Îslamê siyasî bêhtir xwe gihande şareha xortan û ew tensîqiyatên xortan li deverên dî, wan jî li deverên dî xwestin munawerê bikin li serê xortan. Gelo tiştin tensîqin îqlîmî yan li gel nîzamê di navbera van du kevanan de yan jî di nav vê siyasetê de hebû ji ber ku munawera li serê we hatiye kirin, serê xortan bi taybet ne ne wek şexis lê wek xort, wek hereke, wek hîrak, wek bizav, wek tevger hatiye kirin tiştekî xeter e yanê We wan terzên kevin we qebûl nedikirin, wan jî di riyên munaweratên xwe re çi li gel nîzamê be, çi li gel ecendeyên îqlîmî yan hundirî be, alîkarî li ser we qut kirin, li rê li pêş we girtin, xwîn rijandin, komkujî çêkirin, li deverê ereba jî wisa. Gelo tiştek hebû van her du yanê pîvanan meriv dikarê çawa bi hevdu ve girê de? Li aliyê ereban te dî îslamê siyasî dest danî ser û li aliyê me jî tevgerê bi awayên ji awayên zextê û zorê şareya Kurdî zebt kir. Fermo. Belê. Helbet ji her du hêla de muamere hebû. Yanî ji hêlekê de me weke xwe weke ciwan em ti carî bi war em tê nedigîhaştin bi wan fikrê wan û klasîkiya ku ew dikin, hizbîtiya ku ew dikirin ya teng. Eveya sebebe bû jê eveya hanê me dixwest guhertinek têkeve vê vê tevgera hanê de me dixwest berî gişî yanî mesîrê qerara mesîrê me di destê me de be ne destê derve de be helbet van tiştana hanê me me em nedigihaştin bi wan re û ya dîtir mersela muamera iqlîmî û muadelê iqlîmî ku muamerak çêdibû destê herêmê tê de bû herêmê deverê rast e ev jî heye û em em li gor dan û standinê me bi deverê rê bi dewletê herêmê rê me em gîhaştin delailna wesaiq jî ketin destê me de gotin yanî heta herêma Kurdistanê yanî herêma Kurdistanê xwedê ew alîkarî dihat kirin ji herêma Kurdistanê taybet ji Serok Nîçirvan dihat kirin ji xelkê ji xorta re. Ji tensîqiyata re, ji tevgera ciwanê Kurd di Sûriyê de, Hereket Şebab li Kurd fî Sûriye, ji tensîqiyatê Kurd fî Sûriya re, evana yanî hebûn, yanî kesnî li Erbîlê hebûn, di alîkarî dikirin, wesît bûn di navê name de. Mamoste Selah Bedreddîn gelek alîkarî. Yanî diçû hevdîtin bi serok re, Berzanî re dikir, bi Nîçirvan re dikir ji bo alîkariya van xota û her wiha demek kurt û nêzîk ne dirêj nekir gotin em nema karin alîkariya xorta bikin, em nikarin tiştekî ji xorta re bikin, xort gerek çareseriya xwe bivînin û her wiha partiyên me jî wextê ku ew alîkarî ji herêmê hat qutkirin partiyên me jî gotin îro em partî ne, hûn dixwazin tevî me bibin, werin tevî me bibin weke endam Hûnê jî em çi bêjin yanî ew e teban xorta jî refd kir vî tiştê hanê û ji aliyê dijî tu zanî yanî çawa qeme û kuştin û û peyede hat û destê xwe danî ser şari'ê û xort qeme kirin û çîk û li wê deka xort bi tenê man bê pişt man. Helbet ji her du hêla de muamere li xorta hat kirin yanî şerê xorta hat kirin. Baş e şiklê wê muamerê çawa ye? Bi çi rengî bû? Kek Emer ger li gorî xwendinên tu karî jê re bikê tu yek ji şahidên vê tevgera han li ser erdê yanî gelo nîzam, dewlet, rejîm heya çi deverê ji van her du aliyan ve nêzîk bû em gava em xwendinekê wisa cuda jê re bikin. Helbet em nikarin bêjin wela nirî rejîm bi teva rê nêzîk bû. Taban hinek hinek hebû nêzîkî wan bûn û rejîm ew wek rejîmê difikirîn di nav me de yanî di nav tevgera Kurdî de û me dîtin yanî û dihatin heta ji mer jî digotin yanî partînî hebûn ji mer digotin ev xwepêşandan wê ji me re wê ji me re teyarê mêk bîne ser serê me wê malê me wêran bike wê zarokê me bidikuştin wê we bidikuştin ev ne ji berjewendiyê me re yê gerek hûn dernekevin van xwepêşandana Partînî hebûn dixwestin yanî di nav xorta de vî tiştî biçînin vî fikrê hanê de. Taban ew jî ji mesleha wan ê hizbî re bû yanî. Şexsî û hizbî re bû ev tiştê hanê. Wek çawa partiyên din ê ku bi siyaset mihawir girêdayî bûn ew jî yanî wilo wilo dixwestin yanî alîkî dixwestin xorta têxin bi destê xwe de karîbûn mesîrê xorta û qerara xorta têxin destê xwe de. Her wiha aliyê dijî karîbûn xorta ji xwe re bikin weke esker weke weke leşker Belê, belê, belê. Karibe seyterakê bike, seyterê bike, heymena xwe ferd bike li ser. Belê. Kek Emer netîca van tenaqudatê di navbera we wek hevrêzên Kurdî, şara Kurdî yanî pêşengiya wê dikir û tevgera me ya klasîk a Kurdî ev tenaqudatên di navbera we de derdiketin we hevdu îstîab nedikir. Yanî Ne we dikarî ji hebûna herekê bêhtir hûn îstîfadê werbigirin, xwîngermiya we hinekî yekcara yanî belkî di deverina de hûn yanî nebêjim şaş lê nirînên we cuda bûn. Li aliyê din tevgerê jî nikarîbû hebûn û dînamiyatên vê civakê îstîab bike û ji xwe re û ji bo tevgera siyasî ji bo armanca Kurd û Kurdistanê vê bilindahiya han ji we sûd werbigire. Ew tenaxud derbas bûn giha kêşeyekê ku win wek xort yanî û li aliyê din jî gelek tevger hatin peydakirin. Tevgera soz bi derket, a bizav bi derkev ku yek jî tu ji endamê wê têkildariyên giştî li derve. Pêdiviya çêkirina tevgerên wisa civakî yan siyasî li ser erdê gel û çi bû? Yanî pêdiviyek civakî hebû, xwestekeke civakî xortane, siyasî li ser erdê hebû, darûrak hebû yan jî gel û evaya dîsa jî bêjim xadeh bû ji qeraratên yan jî ecendeyên îqlîmî û duwelî ve. Fermo. Helbet weke tevgera bizav bang bû, banga civakî bû, banga milet bû, banga civakê bû, bizav hat holê û bizav hat holê wek min got bi banga milet yanî bi banga civatê hat çîkê û taybet banga kesên serbixwe, kesnî munadilî kevin ê ku di tevgera siyasî de kar dikirin, rolek wan baş hebû di di van salê dibûrî de ji destpêka tevgera siyasî de heta niha hewldan hebû ji civakê, ji kesayetnan, ji xortan, ji ji rewşenbîra, ji rojnamevana, heta rojnamevan cihê xwe tê girtine yanî. Û tê sala 2012 de ev ev tevger hat holê weke nivîskandin yanî hat çêkirin miswede wek meşrû wek meşrû hat nivîsandin proja bizav hat holê ji 2012 de û ji 2012 heta hana gelek tişt karîbû bikiraya û gelek tişt encam da û gelek tişt karîbû bi dest xîne û her wiha 3000 nêzîka 3100 3100 îmze yanî nav. Hene û mewcûd in li cem me ne. Me belav kiriye ser mewqi'ê me 3000 kesayet, şexsiyatnî îtîbarî û munadil û museqefîn û rewşenbîr û û û û rojnamevan û serbixwe îmze kirin li ser vê proja hanê û û yanî li ser hatî kar Baş e te got kek Emer te got gelek kar me kiriye ji karên ku hinekî berdest xwezî yan berçav em jê nas bikin xwezî tu bide nîşan kirin. Kar karê yekem bizav karî bû projak baş ji bo tevgera Kurdî Sûrî yanî Ev tevgera ku bizav ji bo çi hat rojevê em karin vê jî bêjin. Ji bo çi bizav hat rojevê. Bizav hat rojevê ji ber ev teşetuta di hundirê hereka kurdî de, ev înqîsamatê di hereka kurdî de, ev partiyên ku îro zêde zêde hejmarê wan zêde dibin û her partiyek ji partiyekê cuda tê difikirin û û ev înqîsametê xaricî ê ku mirtebitin bi siyaset li mihawir partiya yanî bi deverên Kurdistanî ve merceiyê wan Te nas kir. Ev bizav ji bo vê yekê hat rojevê. Ev yekem. Ya di da bizav ya ku dixwaze bêtir li ser kar bike îadet li heykeliyê li hereke li kurdiyê yanî ji bo tevgera kurdî ji niv re bê avakirin. Ya ya di da hirmet û xisûsiyeta qerara kurdî sûrî hebe. Yanî weke em kurdê sûrî em dinasin em muxtelif in Siyaseta me, daxwazên me, heta cografya me muxtelif in ji perçê dî Kurdistanê re. Ji bo wilo em dixwazin ev ev tişt ji Kurdê Sûrî re xisûsîk hebe yanî ev dido. A siya serxwebûna biryara siyasî ya Kurdê Sûrî ew jî bê bê encam dan, ew jî bê li bê vegerandin. Ji ber ku îro em dizanin biryara siyasî ne destê Kurdê Sûrî de ye. Wek çawa îro biryara siyasî bi tevayê Sûrî ne ne destê Sûriya de ye. Wek te gava de anî ziman yanî îro Ereb jî qerara wan hatî musadere kirin, kesnê Durzî jî hatine musadere kirin û Elewî jî îro rejîm rejîm îro gelek hevalê me danûsandina war dikin Elewî hene Ne bi rejîm, ne li gel rejîm in û li dijî rejîm in yanî ew jî qerara wan musadere. Her Baş e li ser li ser avakirina kekê Emer li ser avakirina bizav û te ew xalên anîne ziman xwendinên hene dibêjin ku tevgera bizav û yên wek bizav peydakirina wan li ser sahê wan xortên ciwan ku hevrêzên Kurdî bi rê ve dibirin pêşengiya wan dikirin di şareha Kurdî de nikarîbûn bedîlekî yanî bedîl deynin Demek rabûn çûn ji xwe re felsefek din yan projek din anîn gotin îadet îadet teşkîl el hereke el wetanîye el kurdîye yanî we nikarîbû bedîlekî siyasî tam hûn bidin lê we got carek din ji nû ve bivejînin yan jî îadet îtîbar yan jî îadet el heykelî meriv wisa jê re bêje. Ana bizav ez dixwazim vê tiştî baş gelek gelek heval hene û bira vî tiştî gelekî dibêjin dibê bizav bedîl e bizav niza çi ye bizav ne bedîl ji ti kesî re ne ji terefekî re ne ji partiyekî re ne ji hemû kesî re bileks em em bi em bi îhtîrama her partiyê û her tewecihekî kurdî sûrî digirin em îhtîrama hemûka digirin Lê bizav ne bedîl e ji ti kesî re û bizav bizav ti carî jî rê li ber kesî nagire û nedigire jî. Bizav Belê hat bes bes bizav heqê kek Emer gava gava tu wisa ana dibêje û ne ji heqê ti kesî ye bêje ez şert û benda deynim ber bizav ew jî heye. Rast e bizav ne herekak em ê bêjin hizb e. Ya em ê bêjin wele wê xwe ferd bike li ser tevgera ya jî bive ededek zêde di nav van partiyê siyasî kurdî di na bileks bizav em karin vê vî tiştî nemûne jî bînim ji we re yanî ez xweşik zelal bikim yanî bizav projak projak bi tevayî ji bo hereka kurdî Sûriyê yanî dixwaze xwedê em qala îadet vegerandina destpêka Heykelê tevgera kurdî sûrî dikin, em nebêjin ino wela ev siyasetek nû ye ya jî em ê bêjin bedîleke ji vê herekê re ya jî em ê bêjin na. Em meşrû in, em bernamec in. Îro îro wek tu zanê îro her du teref îro li Rojavayê Kurdistanê sîraekî malê siyasî û sîraekî silta tê kirin û her du teref jî ti meşrû ti îmtîlaka ti meşrû li destê wan nîne. Ti meşrû destê wan tune yî, ti bernamec destê wan tune yî, ne ji bo pêşerojê û ne ji bo ana û her wiha em dibînin îro sîraa wan her du ka ji destpêka şoreşa Sûrî heta ana mamoste bera hebikî em munsife bi hev dûr e. Bera em wilo ji qewla ku dibêjin. Ne bi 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 bidûn tehefuz em biştexin bê bê tehefuz. Fermo, belê. Kanî yanî heta ana ev sîraa wan gihaşt heta kwî dekî. Sîraa wan ew bû encamê sîraa wan ez ê ji te re bêjim. Encamê karê wan piştî deh sala ji şoreşê di hundirê Sûriyeyê de. Encamê wê Efrîn bû, dagirker bû. 500,000 Kurdê me îro li bin kona dijîn. Encamê encamê vê tevgerê ew bû go got Girê Spî û serê kaniyê û îro ez lawê Dirbêsiyê min doz bi apê xwe riştexinî min apê min bê bi hezarê xorta Tirk sînor ji war verdikin xwe ser dîwar davêjin Tirk ji war dibêjin û Kurd in derbas bin ê Ereb derbas nakin yanî va îro Dirbêsî jî der e Qamişlo di bin metirsiyê de ye yanî ev encamê vê tevgerê bû ev encamê wan bûn ev encam sebebê wê hene gerek em nas bikin sebeb çi ye sebeb çi ye ew ku em pê proje bûn Em bê bernamij bûn, ti proje çi meşrû destê me tune bûn. Heta ku em diçûn nav nav mihawirê duwelî û iqlîmî em rûdiştin, em bê em bi destvala diçûn cû wan. Ê baş e baş e kek kek Emer yanî bibûre yanî bibûre bes ez vê temam bikim. Tevgera me wextê bê bê beramij û bê meşrû diçûn li van dewleta rûdniştin, helbet van dewleta weke murtezeq ji xwe li wan dinerîn û bi rastî jî murtezeq wan ji xwe bi kar anîn yanî. Bere ve em minsif bi hev dûr e. Yani Belê, belê. rastiyeke ve hanê îro Belê baş baş em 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 hîn bêtir mewduî bin ya di navbera du nifşan de yanî di warê zanistî de merifî de di her deverekê de klasîkiyeta hereka kurdî em baş dizanin û belkî li gorî şert û mercên jiyana dîjîtal jî tevgera kurdî gelekî paşketî û paşmayî mayî heya roja îro em dibînin medyaya wan yanî rojnamegeriya wan xîtaba wan î siyasî gelekî paşketî mayî ye. Baş ev terzên han li aliyê we wek xort, wek ciwan û li aliyê wan î herî klasîk em ê çawa bikaribin vejîneke nû, avahiyeke nû peyda bikin? Yan jî bedîlekî baş vekirî çima win nabêjin yan jî çima tirs heye nizam ez wisa dibînim weke nê nûhekî ji tirsê heye li aliyê we hûn dibêjin em nebin reqem yan bibin yanî gava bibin reqem partiyekî li seranserî Kurdistanê mesalih û berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê bîne ziman ma yanî muşkile li ku ye gava wisa bibe? Mamoste em di qonaxa yekê de niana. Em bizaf em hîwar in. Em ban dikin em dawê ji hemû terefa re em meşandiye û em dişînin. Em hîwar in. Em ban van hemû terefa van hemû partiya dikin. Em dê werin em bi hev re diyalogê bikin. Em bi hev re nuqata dînin ser hirûfa. Em em li xwe binerin bê em li ku ne. Em ji Sûriyeyê li kû dekê ne û em ji di herêmê de jî li kû dekê ne û em di nav di nav di navdewletî de jî em li kû dekê ne û em kî ne. Yanî em tenê werin hîwarê bi hevdû re bikin û em bigin sîxakê. Yanî heta em em nabêjin em ê werin em ê bibin partiyek. Em ne bigin sîxakê. Sîxak muşterek ku em karibin qiyadak muşterek bê çêkirin. Lîcan bên şeklandin, ev lîcanê hanê bên şeklandin konferansê xwe çêkin. Ev konferans çêbibin tev de herin mu'temer. Kongerekî niştîmanî Kurdî Sûrî çêbibe û her kes tê cê xwe bigire û ew ew konger du til ji musteqilîna bi û tiltek jî ji partiya û siyasetmedara bi. Çi mişkile ye? Çi mişkile ye wextê ku ew mu'temer ji qaîda şe'bî bê çêkirin û şer'iyeta xwe ji milet bigire, ji şe'biyetê bigire, ji qaîdê bigire. Yani Belê. ev karê rast Baş ev e. baş li Îro li em ser nabêjin lihevhatinê bes ez kek Emer, ez li ser ez lihevhatinê û dan û istandinê îro em dibînin du sal in û bêtirî du sal in jî her du terefê hîwara kurdî kurdî dibînin û tiştek mamoste jî bi ser neketine. Yani ne mana xwe hîwar li gel bê encam, hîwar bê hedef nagê devereke dî. Fermo. Bes min dixwest nuqtakê temam bikim li ser mijara çûyê gote pirsa te mamoste bibûre. Yanî em wextê ku em dixwazin vî tiştî bikin yan jî em vî tiştî terh dikin ji birayê xwe yê biraderê xwe rê tevgera Kurdî rê em dibêjin werin em bi hev re diyalogê bikin em bi hev re kar bikin em meşrûek heye ev meşrû derman e ji bo me hemiya em ev meşrû nakev xizmeta şexsekî de nakev xizmeta partîkê de Heger hûn rastî jî berevaniyê di ber mafê vî miletî dikin, hûn di pêşeroja vî miletî ditirsin, dermanê me ev e, îro ti meşrû weke vî hîna di Sûriyeyê de weke tevgera kurdî hîn nehatî nivîsandin. Meşrû hîn wilo tiştekî nebûye. Yanî tim li dijî guhertinê ne mamoste. Li dijî guhertinê ne. Wextê em behsa siyaset mehawir dikin kontak dibin. Diricifin, canê wan qut dibin, ditirsin ew çend qurûşê dikeve bêrîka wan ji bêrîka wan derkeve, ditirsin ew ew çend rojê ku derin li hewlê li li wan otêla radikevin ew otêl wan mehrûm bibin. Di pêşeroja vî miletî dinafikirin, di rewşa Efrînê dinafikirin, Serêkaniyê dinafikirin. Di pirçîbûna ku miletê me îro tê de yî tê di nafikirin. Ê tiştê ku ana tê kirin tê di nafikirin. Ev koçberkirina bi sedhezara tê tê kirin nafikirin. Îro miletê Kurdê Sûrî nêzîka du milyon Kurd îro li Sûrî derve ne. Tê di nafikirin. Tiştê ku di pêşerojê di nafikirin. Tenê di berjewendiyê xwe yê hizbî û şexsî difikirin. Yanî em dixwa em em tenê dixwazin em bêjin birano biraderno ev tişt îdî nema qebûl dibe. Îdî hîn em ban we dikin em bê werin em diyalogê bikin. Tiştên tiştên berçav hene kek Emer li ser vê meselê yanî we navberîk yan danûstandinên li gel etrafê hereka Kurdî wisa face to face yanî wece lî wece we kirî yan na? Helbet me destpêkê de yanî di van salê dawî de jî me konferan nedewat dihatin çêkirin li ser asta yanî gelek dewletan heta dewletê Xelîc li Îmarat, li Rûsya, li Bulgarya, li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê û li vir li Elmanya û li gelek devera nedewat çêbûn û partîn hatin û gelek partî jî hatin hazir bûn, qiyadetê partiya, kesayetê serbixwe, rewşenbîr hatin û îmze jî kirin ser vî meşrûî û û xwe dîtin di vî meşrûê hanê de û hîn jî yanî berdewam bi bi me re û tevî vî meşrûê de bi hev re em kar dikin. Yanî lîqaatê face to face hebûn û çêbûn û hîn heta ana jî hewldan û tekîliyê me berdewam in bi hev dû re rast e. Baş e. Tu dibêjê yanî di pêşerojê de ev hala kurdî a ku halak sikûnî yanî halak ne mirî bê jî xewkirî ye. Em dibînin wek bi tecrübe yan jî wek nimûne me anî hîwar li kurdî li kurdî heya ana yanî wek rawestandineke xewkirî çêbûye bê encam maye, bê hêz maye, bê teqet maye. Ew jî xuya dike ku siyaset li mehawir ê ku hundirê Sûrî û iqlîmî û der ewana mutehekim in û kontrola vê meselê dikin. Hêviyê we ji ber vê yekê çi ne hûn dikarin yanî rolekê di vê meselê de bilîzin yan mubaderat nawin yanî biqedimînin ji bo ev xewa heye yan jî ev tiştê heye ku em hinekî hişyariyê bidin hev. Mamoste îro weke kesayetekî îro tu dadikevî ji şer'a kurdî wextê tu tu tiştekî terh dikir ji war ya tu tiştekî tu bi war nîqaşekê dikî ya jî guftugotinekê tu bi kesayetine li ser bi xwe re em ê bêjin yanî dûrî partiya dûrî siyasetê dikin înîdam sîqa li cûman çêbû ji qewla ereba bi yanî hêviyê milet nemaye. Yanî û heta pirraniya rewşenbîrê me, siyaset me, rewşenbîrê me û nivîskar û û rojnamevan ez ê qala behsa te jî bikim yanî ez dibêjim tu jî di nav wan de gelek nerazîbûna xwe didin ji vê ji vê herekê û ji vê ji vê tiştê ku çê dibin û ji nerazîbûna xwe ji her du terefa dijî çi ji aliyê PYD'ê de bi rêveberiya xwe ser çi ji aliyê encûmenê de bi ENKS'ê de bi yanî her du jî nerazîbûna xwe din diyar kirin em dibêjin derman çi ye derman em dibên çi ye em dibêjin em werin tenzîmekê, fikrekî nû bi kongerekî giştî ava bikin. Belê. Bi kongerekî giştî bê avakirin. Tiltik tiltik jê nêvî ji jina be. Du tilt ji xorta be, tiltek ji xorta be, tiltek ji ji kesên siyasetmedar û partiyan be, tiltek tiltek jê ji miletê Efrînê be, Tiltek ji Kobanê be, tiltek jî ji Kurdê din re ê li Sûrî weke Şamê, li Helebê Kurd dijîn li wê dekê îro hejmarek baş heye li Şamê. Tiltek ji wan jî yanî weke nûnertiyekê ji wan re bike. Em giştik di vî di vî kongerê de beşdar bibin. Ev konger beşdar bibin ji hemû etrafa, ji hemû hêla. Baş e, gava li hember we li beramberî we ew nakokî û ew sîra berdewam bin. Ji ber ku kesên le'bê, kesên lîstikê kontrol dikin eynî lîstikvan in. Kesên ecendeyên hene nehatine guhertin, mana xwe ew nakokî wê berdewam bikin û belkî jî li hember we û li hêzên wek we jî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bêhtir şerê wan were kirin. Ev hesab we kiriye ji xwe re. Fermo. Helbet wextê tiştekî nûjen û rastiyek were û guhertinek têkeve nav vê guhertinek çêbive, helbet ew kesên ku do sêwiyên Mansûra bûn û sêwiyê Mihemed Telebê Hilal bûn û sêwiyê Şamê bûn, helbet ew ê wana û îro îro nefs el weqt nefsa wan kesan îro bûn sêwiyê Hewlêrê û Erbîlê û bûn sêwiyê Stenbolê û bûn sêwiyê Enqerayê û bûn sêwiyê her derê, bûn sêwiyê Qindîlê. Yanî evana helbet wê ew ê ew ê şerê me bikin yanî ji ber ku ew ê nanê wan bê birrîn tiştekî diyar e veya hanê tiştekî li ber çava ye. Serkirdeyekî yanî. Eyb e yanî tê mere behs bike yanî wextê tu dibêje te mafê Kurda evî sal çend sal tu Cinêfê li Cinêfê weke weke kesayetekî serkirdeyekî Kurdî partî siyasî tu dindirê vê vê pozisyonê de yê li Cinêfê ji bo meseleyê mesela Kurdî we çi dest xistiye. Îro tiştê li Efrînê tê encamkirin. Îro ez zavê Efrînê me mamoste. Yanî ez ez ji nêzîkê her tiştî ji nêzîk jî dişopînim. Tiştê ku li Efrîn tê qewimandin kanî li ser kirdê me ene kesê ji ber bûyerên Efrînê çêdibe, li serê kaniyê çêdibe, ji guhertina demografî bi ke heta ana karîbûn malbateke ji Efrînê vegerînin ser mal û milkê wê ya jî karîbûn darek zeytûnê ji xwediyê Efrîn ji Efrîniyar vegerînin ya jî karîbûn van van bûyerên gol Efrînê Baş e kek kek Emer yani ev nîqaşatên ev nîqaşatên han tu wisa dike yani ew ew nirînên we yê siyasî bi vî rengî bin bi texmîna we yani berhevhatin wê hebe yan tune bê ji ber ku ew ecindên ku wan kontrol dikin ecinden cudayî ev nirînên cenabê te anha win qala wê dikin zor zehmet e yani te te anî ziman ku kesên di opozisyonê de û li hundirê Cinêvê û Stenbolê û deverên dî bi dehan car berî vê bi salekê û di dua û sisiya jî gotine em ê biçin li wê derê heyetekê çê bikin li Efrînê ji bo maf û binpêkirina maf û însan û îtîqal û kuştin û lêdan û tiştê wisa bikin heya vê kêlîkê heme rojane bindestî û kuştin û lêdan û perebirin û dizîn û darşewitandin û heme tişt heye. Yanî ev tişt nabe. Bi nirîna we wek hereka bizav aliyatên ku hûn bêhtir bikaribin vê siyaseta hanî ana we dayê ber xwe, bêhtir hûn bikaribin di nava mileta gengeşiyê bikin û xort bikin. Gelo bi girêdayê bi hîwara kurdî kurdî ve yan jî gerek hûn li rex wê cuda li gel miletê xwe pêşeroja vî miletî xuyakirin bidin? Helbet mamoste aliyat mewcûd in, aliyat hene û min ana berî hebkî jî min da ziman û min got, min got yanî aliyat mewcûd in. Aliyat çi ye? Tiştê sereke em karîbin diyalogê bi hev re bikin. Em werin bi hevdû re rûnên. Kî ne? Ev etraf kî ne? Ew ê hûn dixwazin pê re rûnin kî ne evana kek Emer? Ka pêş. Em em tehdîd nakin, em bi nav nabêjin, em ban hemûka dikin. Wextê Wextê ev proje hat nivîsandin mamoste ji tevdemê re jî çû, ji îdara zatî re çû, yanî ji wê çaxê tevdem bû, ji tev muzekerak ji tevdemê re hat şandin, ji meclisa wetenî re çû, enekesê re çû, ji gelek Belê belê kek Emer, yanî ji bo ji bo em nekevin tenaqudê ana cenabê te te got, yanî yek ji kar û encamên karê siyasî û tevgera me ya klasîk û û û malwêrankirina ketiyê 500,000 Kurdên me îro li binê kûna dijî Efrîn çû, Serêkaniyê çû. Evane gava win li hevdu rûnin wek hereka siyasî mane win ê pirsê ji hevdu bikin. Yanî niha ez û te ve çawa em pirs û bersivê xwe dikin, ez ê ji wî re bêjim keko PYDê filan kes û te Efrîn da. Keko filan kes û ene kesê te li filan derê, filan deverê te tişt kiriye, te destdirêjî kiriye û tu nikarî bi wacibê xwe raba. Gerek ev lêpirsî gava ev tişt bibe mana xwe hinekî bi nîzîkahî çênabe. Ji ber ku armanc li dijî hev in. Helbet tu dî gotinek me yê kurmancî heye, dibê pênc gula ji vir û pênc gula ji vir bû baqek gula. Yanî em em nêzîk nêzîkî ew kesa ew kesên ku em di bîr û baweriya di wê bîr û baweriyê din ku karibin ji bo mafê Kurd û ji bo van tiştê ku bûyerê derbas dibin serê miletê me ji çûna Efrîn û serê Kanî û Girê Spî û her wiha ji bo pêşerojê jî ême bêtir ji bo pêşerojê em dibêjin yanî ji bo Sûriya nû em ê çawa karibin weke Kurd em ê çilo karibin bibe quwak siyasî xurt em ê ser asta yanî niştîmanî Sûrî em ê çilo karîbin mafê xwe mafê miletê xwe pêşeroja xwe meselê siyasî merselê îqtîsadî merselê eqdil îctîmaî Merselê seqafî, merselê yanî netewî, yanî va mersela em karin bi hev re karibin parve bikin, em bibin quwak xurt di hundirê Sûriyeyê de. Îro em Kurd ji serî 15 heger tu hesab bike em îro tevî Kurdê Şamê got hesab bike em serê 25 ji hejmara Sûriyeyê ne. Em serê 25 in ne ku îro wek partiyên me got derdikevin dibê em serê hejmarê 15 ne. Em ne 15 ne. Heger tu îro bê hejmarê em serê Kurd Kurd li Sûriyeyê em serê serê sedî 25 in. Ti gor Kurdên li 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 ser seravê û li Belê yani yani belkî belkî ew em wê gotinê em bêjin ji pêşerojê re. Lê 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 çavê ew ew bi çi rengî li we dinirin kek Emer? Anha te yani dilxweşiya xwe te anî ziman, te got gula bid ber hevdu wê baqek gul derkeve, li hev hatin, dan û istandin, diyalog, diyalog, diyalog. Baş e ew hişmendiya siyasî a klasîk. A heyî, a îro bûye qeder li ser serê vî miletî. Ew çawa li tevgera we dinire yan jî tevgerên wek we, ew çawa bi çi çavî dinire? Bi çavekî gumandar dinire yan jî bi çavekî neerênî ye çawa dinire? Fermo. Helbet çavekî erênî ye û piranî yan jî yanî helwesta xwe dane diyarkirin û bi me re diyalogê dikin û û heta ana jî em berdewam in yanî danûstandinê xwe di civatê me de hazir dibin, partî ne, Kurdî Sûrî ne, siyasetmedar in, serkirdên partiyan e, civatê me de hazir dibin û kontaka me jî yanî berdewam e heye. Em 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 yanî gelekî nêzîkî hev dibin di van mersela de. Lê mersela ino em em çawa karîbin di warê praktîk de em çi bavêjin yanî em çi xetewata pêş de bavêjin ev ya hanê girêdayî mersela mersela konger yanî em karibin îro me me lîcanê xwe şekilandî ev lîcan ana merhela di da de ne em haziriyê jêr dikin ev haziriya merhela di da çi ye lîcan tehdîrî ye ji bo mutemer Îro ev tê tê çêkirin. Ca em em naxwazin gavek wilo ecele jî bavêjin. Em dixwazin êgo ne ana hazir in ew jî werin. Em deriyê ji her kesî re vedikin. Em destê xwe dixin destê yanî ew kesê ku îro bîr û baweriyê wan bi vê şoreşê tê, bîr û baweriyê wan bi mafê Kurd û Sûrî tê, bîr û baweriyê wan di serxwebûna biryara siyasî Kurdî Sûrî tê. Tenê bi wan re em karin kar bikin û karin têkevin diyalogê. Tu dikare tu dikare hinekî me têxê heyamê wî konferansî ew ke konferansê ku bibe û çawa bê prensîbên wî kongerî çawa bin yanê xwezî em em nas bikin bi kêmasî nehatî lê hazirî hûn dibên jê re heye ji aliyê siyasî de bêhtir yanê îro bi taybet jî sê herêmên kurdî bindest in nûnertiya van wê çawa be hûn ê çawa bikaribin biryar û qerarê xwe bistînin, têkildariyê we li gel wan hebin tune bin. Weke ana meselen Efrîn di di her du aliyê Kurdî de çi PYNKê bê çi aliyê ENKSê bê wek çawa hatibe ji bîrakirin yanî gava tu medyaya wan bişopînê tiştekî wisa em em tê de dibînin yanî di warê rexnê de fermo. Belê. Helbet te got te pirs kir yanî çilo gavê tê avêtin merselê konferansa merselê wilo. Helbet em dibêjin yanî em dibêjin ev proja hanê proja bizav hatiye holê nehatiye destê min ya destê te ya destê kesayetekî dî ew ê ji xwe re binivîsîne û xwe çîk bike û xwe ferd bike wek partiyê me yê ana xwe ferd kirin giştik li ser vî miletî. Helbet bizav heta ana belkî gelek dipirsin dibê ev serê 8 sala bizav heta ana çawa nikare tiştekî encam bide. Ev tiştekî rast e lê gelek tişt ser rast e yanî 8 sal bes ev serê sê sala ketiyê mesela çîkê de yanî kar û xebata xwe gelek tişt encam daye. Her wiha me karîbû muzekerakê bidin destê Dîmistora ya efwan James Jeffrey yê nûnerê Serokê Amerîka, nûnerê Serokê Amerîka li Rojhilata Navîn û me karîbû di Yekîtiya Ewropa dijî me ev proje me me li wê dekê daniye û me gelek cara Ewropî dîtine di Yekîtiya Ewropa de li Parlemanê Ewropî de û her wiha me me gelek hewldan kiriye jî û her wiha Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê ev proje gihayî destê Serok Mesûd û û û gelek cara gelek cara me hevdîtin bi Serok Mesûd dir kiriye û me ev vê proje xwe me daniye li ser masa wî û me em pêr ketine diyalogê li ser vî çî û wî jî kêfxweşiya xwe aniye li ser vê projeyê û piştgiriya vê projeyê dike yanî nabê na lê ew li ser asta welat kek kek Emer em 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 berî em derbazê duxtek de bibin li ser asta welat hundirê welat xebata we çawa ye bi diziyê yan heye eşkere ye nirîna desthilatdariyê jê re çi ye aliyên hereka kurdî yên dî çi ne? Helbet hevalê me li Şamê hene. Lijna me lijne tensîq li Şamê jî heye. Ew karê xwe veşartî dikin. Helbet ji ber mesela emnî û siyasî di hundirê Şamê de hûn dizanin çawa ye. Hevalê me li Şamê lijne lijnetil mutabaa û lijnetil mutabaa li Şamê mewcûd e. Heyî karê xwe dikin. Her wiha li manatiqê li manatiqê Kurdî jî mewcûd in. Yani di hundirê Kurdistana Sûrî de hene yanî li wê dekê li canê me jî hene ê herêma hene herêmê Kurdî Qamişlo, Dirbêsiyê, Amûdê, Hesiça hene li canê me û karê xwe dikin lê karekî veşartî ev e hanê. Ya dîtir mesela ser quwa demokratî Sûrî helbet ewaya karê me eşkereyî weya hanê em danûstandinê dikin me gelek alînî siyasî demokratî ê ku baweriya wan bi mafê Kurd tê dindirê Sûriyeyê de. Ê ku baweriya wan tê ku li vê dekê pirsgirêkek Kurdî Sûrî heye. Pirsgirêkek netewek Kurdî Sûrî heye û kesnî demokratî ne, kesnî wetenî ne, kesnî got destê wan neketiyê xwîna miletê Sûrî dê, kesnî destê neketine destê dewletê herêmê wê dewletî dê û yanî nebûne çete destê wan dê. Helbet diyaloga me berdewam e û dan û sendinê me jî heye û civatê me jî berdewam e li gel wan. Belê. Kek Emer di dema dawiyê de van mehên dawî yan ji ev sala dawiyê me me dît bêhtir jî piştî yanî navê ku lê dibe qaşo diyaloga Kurdî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê me dît Kawa wek rêxistin wek saziyeke rewşenbîrî xwe hilgirt û derbazî nava welat bû Rojavayê Kurdistanê. Her wiha Yekîtiya Rewşenbîrên Yekîtiya Rewşenbîr û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ew jî li Rojava li Qamişlo mekteb û bîroyeke xwe vekiriye. Hewldanên we hene ku hûn bi awayekî fermî li ser erdê kar bikin? Eveya girêdayê rewşê yanî rewşa serxwebûna siyasî yanî istiqrar siyasî îro tune ye li herêmê giştî de. Îro heta endamên ENKSê îro tên girtin tên binçavkirin. Ebdulxefar Ebdulxefar Ebdulezîz serokê mehelliya Girgêlegê bû ya nizanim heta ana binçav kirine çûye yanî eveya berî sê çar roja bû yanî eveya delîleke li ser li ser ew diyalogê ku navbera partiyên yê nîştîmanî tê navbera PYNKê û û navbera ENKSê de eveya delîleke inu ew ew merselê merselê wan diyaloga heta kîja astê rast e heta kîja astê zelal e, heta kîja astê encam dide li ser erdê. Her wiha merselê leşker leşker Eskeriya neçar. Leşkeriya neçar û merselê girtina zarokan yê temen biçûk ji bo leşkerî ev jî hîn berdewam in ev ev tiştana hemû berdewam in hîn heye li ser. Baş e Kek Emer li aliyê din hişmendiya rewşenbîrî em hinekî derbazî nava hêla rewşenbîran jî bibin. Hêla rewşenbîrî nirînên xwe dema didin di warê rexneyî de, di warê siyasî de ne razî ne ji hîraka kurdî kurdî, ne razî ne ji ev wez'ê aniha li Rojavayê Kurdistanê dibe, ji siyaseta her du terefan ne razî ne. Yanî bêtir tu rewşenbîrekî dibîne yê ku ne terefdar û alîgirê partiya, tu dibîne bêhtir rexneyên xwe dide. Baş e çima rola van rewşenbîran jî kêm e, em dibînin sist e, em dibînin zeîf e. Di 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 demekê de ku ji wan tê xwestin serkêşî û pêşengiya tevgerên fikrî û ramyarî bikin û berhevatina mala kurdî kurdî tê de pispor bin û tê de cihê xwe bigirin, pêşengiya vê meselê, sergovendiya vê meselê bikin. Çima em dibînin ew hişmendiya rewşenbîrî zeîf e û pesîv e û nikare bi vî karî rabe? Pirsek cewherî ye veya hanê. Spas. Yanî îro yanî civat bi tevayî hemû aliyên civakê rola wan heye. Yanî karin rola wan encam bide. Nexasim kesên rewşenbîr û Kesên rewşenbîr em carna carna em bala xwe didêne yanî ji qewla ku dibêje bi erebî dibêjin yanî mewaqifnî întîhazî ne yanî li ger li ger li gel vê vê çîkê dikin yanî hinek jî rastî timî merselê xwe xwe bi rexne yanî danik kar kar kinik kirnik kar ji xwe re meselê rexin yanî te nas îro em em ji wan kesê got rexne dikin yanî em em bangekê digihînin wan na ew kesê întîhazî em kesê ewanê welatparêz ê rewşenbîr ew kesên ê nivîskar ê ew kesên go li berketî li berketî ne li berketiyê vê rewşê ne li berketiyê pêşerojê ne li berketiyê xwîna van xortayê li berketiyên Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî ne em ji war dibêjin em hewcedarî we ne em hewcedarî pînûsa we ne em hewcedarî mejiyê we ne yanî em em karin bi hev re îro vî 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 barê bi hev re rakin yanî îro em timî em dibêjin jî yanî doktê em dibêjin ev konger li dar keve kongerê netewî kurdî sûrî li dar keve em dixwazin du tilt ji wan be yanî ji kesên serbixwe û kesê rewşenbîr bin em dixwazin ew bin û wê kesên partî û siyasetmedar tiltek tenê be em dixwazin yanî ne ev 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 konger ev qiyada muşterek a ku bê çêkirin. Ji bo weke lêvegerekê, weke menasakê em ê bêjin. Îro îro gelek menasat em dibînin li Sûrî çêbûne. Menasa Riyad, a Kahîrayê, a Moskoyê. Ereba ji xwe gelek menasat çêkirine. Çima ê me ji me re menasa tune be ya mamoste? Çima? Çima ê menasak me tune be? Çima ê lêvegerek me tune be? Çima ê lêvegera min dervî Kurdistana Sûrî be? Çima biryara min li dervî Kurdistana Sûrî be? Çima ê biryara min ne destê min û Înayet de be? Çima ez û Înayet neyê bi hev rûnenên û diyalogê bi hev dûr nekin? Ez û ez û Înayet em nebêjin em ê çawa karîbin li hember dijminê xwe, li hemberî dostê xwe, li hemberî hevalê xwe, li hemberî ev tiştê ku em tê derbas dibin, em ê çilo karin çareseriyekê bibîn. Wextê ku ez herim bi Herêma Kurdistanê re mehtîramî ji ji birayê me li Başûrê Kurdistanê ya jî li Bakur yanî em gelkî rêzgirtinê ji war digirin. Çima ez ê herim bi kesekî rûnêm ino ez muxtelif im. Heta di merselê mesalihê xwe siyasî muxtelif im pê re. Em ne mitefiq in. Îro mesalihê wan heye, îro Herêma Kurdistanê berleman heye, hikûmet heye, îro di nav di nav nav hêzen navdewletî di cê xwe girtine, di Yekîtiya Ewropa îtîrafek bi wan heye, li Meclis li Emin karin hene ji xwe re çîk bikin. Yanî îro ew mesalihê wan di mentiqeyê de heye, di îqlîmî û duwelî de heye, mesalihê wan ê siyasî heye, îqtîsadî heye. Gerek em van tiştana hanê em nekin ji xwe re bar. Em karibin tenê bi xwe bi xwe barê xwe rakin, em tenê birîna xwe derman kin. Baş e Kek Emer, xwendinên hene dibêjin tevgera bizav û dostên bizav û tevgerên wek we di meydana siyasî de dibêjin dixwazin tecrüba Teyar el Musteqbel dubare bikin. Yani tecrüba Teyar el Musteqbel herekak tevgerek siyasî wisa xort û giran û bihêz û xortane û xwedî armanc û gotinên xuya û diyarî dabûn ber xwe. Ya deverekê ku perçebûn û nakokî û her tiştê de çêbû. Dibê xwendin hene gava alîkariya iqlîmî yan duwelî yan navxweyî ji wer tune be. Demekê ev halatên ku derdikevin jî yanî tevger wek nemaze wek mînak me anî ziman ew jî wê bigê halet terehul û tekrar el înşîqaqat û tiştekî wisa. Ev tişt we bi eyn îtîbar bidî yan nirînên te ji vê vê mînakê re çi ne? Fermo. Rastî ez ê dîsa jî dubare bikim yanî ez dibêjim min berseva bi baş dabû diyarkirin ser vê pirsê lê dîsa jî ez ê dubare bikim. Helbet mesela derketina şepêla pêşeroj Kurd Sûriyeyê bi serkêşiya nemir nemirê mezin Mişelê Temo helbet helbet ew nemûne ye. Yanî em wek nemûne dibînin. Çawa wextê ku ez yek jê hevalê Mişel bûm û min pêr kar kiriye û ez gundiyî wî me. Yanî me dît bê çawa wextê ku nû Mişel ev proje derxist û kar kir li ser bê çawa her kesî êrîş danî ser wî, şerî wî dikirên. Heta wextê ku Mişel digot ez Ez têm tehdîdkirin bi kuştinê digot propaganda ji xwe re dike, derewa dike, ji xwe re niza çawa dike, ji xwe re kar navekî çêke di nav tevgerê de, xwe bike serkêşiyek, xwe bike munadilik. Her wiha karîbûn bi van gotinên çewt jî li hemberî wî kar bîn û heta karnî qirê jî li hemberî wî tanîn. Ew kesê ku heye do sêwiyê Mensûra bûn û heta ana jî ca li Stenbola rûniştîn û û zimandirêjiya dikin û tiştek ji wan nayê yanî. Rastî jî Ev e yanî diyar e îro bizav jî eynê mersele em nabêjin meşrûê teyar in na ez ê dîsa dubare bikim bizav ne ne hizb e û bizav xwe nake hizb ti carî bizav proje ye bizav ban dike ji hemû kesar ban dike dibê werin em diyalogê bikin werin em bi hev re şaştiya û başiya bi hev re binirxînin Ban dike, dibê werin em li hevdû rûnên, werin em nerin li Hewlêrê û li Qindîlê û li Stenbolê û li Riyadê û li Qahîrê rûnenên, em nerin li Şamê rûnenên, em em werin li Qamişlo rûnên, em li wê dekê li hevdû rûnên, em karibin çawa karibin her tiştî bi hevdû re parve bikin, em her tiştî bi hevdû re binirxînin, şaştî li ku çêbûyî, rastî li ku çêbûyî, em bi hev re qiyadak muşterek çêkin, em karibin biryara xwe A ku hatî musaderekirin, a ku ji destê me çûyê, ketî nav destê dewletên herêmê de, ketî destên nav birayên me de, em vegerînin destê xwe kin, em biryara xwe bi destê xwe bikin, em çarenûsa xwe di Sûriyeyê de em em ê bikin ji ber ku em ê di Sûriyeyê de bijîn. Em ê Yani yani ne ne yani ne beşdarî govenda me bibe, ka were em bi hevdu re govendeke berfireh bigirin. Ha, Aynê yanî em em dibêjin ev e ca tedî gotinek dijî heye dibê dengê defê ji dûr dixweş e. Zanê? Belê. Û yê go yê go dara dixwe jî ne wek dijmêre. 100%. Kek Emer tê xuyakirin li gorî nirînên te ana tu hinekî yanî tu tu endezyariyekê ji van formên wisa re tu xuya dike. Wek kenê xuya dike ku meşrûa we bi awayekî ufuqî ye ne awayekî emûdî ye. Te anî ziman te got em ne hizb in ji ber. Belê. Em ne hizb in û em ti carî nabin hizb jî. Yani em ti carî nabe hizb. Evaya evaya tirs evaya gotine dixwazim wê nas bikim. Yani tirs ji hereka kurdî a klasîk heye ku hûn dibêjin em ne hizb in yan yan prensîbên wê siyasî ev in. Ji xwe mamoste îro li ser proja bizav 3100 însan îmze kiriya. Ez tehedayê dikim, ez tehedayê dikim bi ekber hizb di Sûriyeyê de kurdî ku endamê wê 100 însan bin. Ez tehedayê dikim. Îro proja me 3100 însan lê îmze kiriye. Heger me xwe bikira hizbek û me xwe bikira quwak siyasî mezin û me xwe ferd bikira ane me jû di menê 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 nîzam daxilî çêkira û menê mutemerê xwe elan bikira menê jî xwe bikira quwak siyasî di hundirê Kurdê Sûrî de û menê jî tehaluf çêkirana û me jî têvî va mihawira Kek Emer û menê jî derketana bilî randaya li ser internêta û li ser dera û menê û menê bigota wele me Min deh sala îyada xwe girtiye û êdin bêjî wela PYD'ê pênc sala destê xwe danî ser xaniyê min. Gotinê yanî eyb û çewt yanî Efrîn çû. Efrîn çû min eyb ji wan re yanî qala xaniyê xwe dikin. Serê kaniyê çû bi hezarê însana di kona de ne behsa xaniyê xwe dikin û behsa îyadê xwe dikin û behsa niza çi dikin. Yanî em ê çawa bi van kesa re karî bin îro Ji xwe şerê me, ji xwe şerê me, şerê me tê kirin bi van kesa tê kirin. Belê kek Emer ji bo ji bo tu bizanibî tu jî tu jî zavayê Efrînê te got ew kesên yani ew kesên digotin ku mala me çûyî û yan jî mala me vegerandin û der vir de wê de min carekê mektûbek ji wan re şiyan min got birano mala we vegeriya ji we re lê mala me me li Kurdaxê kiyê wê ji me re vegerîne. Belê. Mixabin yanî heta ana jî wek te gava digot gelek lîcan hatin şeklandin û hewldan hatin kirin yanî tê got karê bin çawa ev tiştê bûyerên got li van herêmên got bin desthilatdariya çetên bi ser Tirkiyeyê terorîst û rejîma Tirkiyeyê ya ya xwînmij girêdayî ye karîbûn çawa yanî tişna encam bidin yanî heta aneka bayî ez gelek tişta bûyera em nêzîk dişopînin û em danûstandina jî dikin. Baş e kek Emer te tiştekî dî. Îro em dibînin qetîak heye dûrbûnek di navbera şer'a Kurdî wek xort, wek ciwan, wek hevrêz, wek rewşenbîr, wek kesên serbixwe, wek hunermend, wek dengbêj, wek yanî kesên di meydana dan û istandinê û civakê de kar dikin û di navbera tevgera siyasî de dûrbûnek heye, dûrbûnek heqîqetek, ev jî rastiyek e. Gelo çima hereka me ya kurdî lê vegereke xwe dîrokî çênake? Werê bi miletê xwe re serîh rûne, bêje kekê Elî, kekê Emer, kekê Înayet, kekê filan kes û ka werin di êş û derda derdên me ev in e, ka em bikaribin yanî çareseriyekê ji mesela xwe ya tarîxî re bibînin. Evaya pêdivîk lazim e. Evaya çima yanî wêrekî tune ye yan gelo hişmendî tune ye evaya fermo. Helbet gotina te dawî hişmendî weya gelekî rola xwe dilîze. Meseleyê hişmendî weya gelekî yanî cuda ye. Heye yanî nîne. Tu yanî kekê Înayet tu bi xwe tiştê ku ez ê bêjim te got. Ez jî wilo dibêjim. Em jî wilo dibêjin. Em dibêjin werin em bi hev re rûnên. Werin em bi hev re ya werin em bi qehwekê bi hev re vexwin. Em ne em ne wer em ê bibin hizb. Ne werin em ê tevlî me bibin ya jî ez ê tevlî we bibim. Na, werin em bi hev re diyalogê bikin. Werin em bi hev re şaştiya û rastiya ji hev derxînin. Werin em bi kesî re neyên girêdan. Werin em bi kesî jî neyên xapandin. Werin em dûrî siyasetilmehawir bikevin. Ev siyasetilmehawir tu encamê ji me re nîne. Bil'eks wêrankirin ji me re. Wêrankirin ji me re. Ez ez tehedî dikim. Îro me dît, do êvarî me dît. Do êvarî me dît. Hezar rehme li gora wan bi pênc pêşmerge bi destên PKK do hatin şehîdkirin. Yanî tê bineris di rojê dinê wê encama wê li ser van diyaloga wê xuya bike. Ev diyalog ku îro li Qamişlo çêdibin. Wê encam çima wê xuya bike? Îro wextê ku ji ber ku her du teref îro ez ê binav bikim, ez ê tiştekî bêjim. Wek mesela Navenda Rewşenbîrî ya Kawa li Qamişlo te dî demek nêzîk hatî vekirin. Berî çend roja semînarek lê hat kirin. Mamoste Ekrem Hisên serkirdeyên Partiya Şepêlê serkirdeyê ENKSê ye bi xwe û her wiha kesnîn ê PYD jî hazir bûn û ê Teqedumî hazir bûn û ê digiş giş hazir bûn eşkere û zelal got wayî mewcûd e li ser rûpela hûn karin giş lê guhdar bikin. Dibêje em em rast em Kurdê Sûrî em li ser vê ma tawlê ne Lê bi oxtê ku em ji civatê derdikevin her kes berê xwe di merce'iya xwe yî Kurdistanî, vedigere mehwerê xwe û dûra biryara xwe ji wir disîn û dîsa di a di rojê tê vedigere ser wê maseyê biryara xwe dibêje. Yanî biryar ne a wan e, biryar dervî Kurdistana Sûrî ye, biryar a mihawira ye, biryar ne ya Kurdê Sûrî. Îro Kurdê Sûrî di di nav bera her du mihawira di bûne wek gogê. Bûne wek gogekê yek derê vê hêlê yek derê vê hêlê. Nem yanî rastî em bi xwe em em çi dibêjin mamoste? Yanî em bi zaf em dibêjin em dibên werin em çi dixwazin? Em li ku ne? Ya em çi dixwazin? Em çi dixwazin? Em bi kêv girêdayî ne? Em bi kêr rast in? Em bi kêr ne rast in? Werin em em vê tiştî ji hev re bêjin. Em vê tiştî bi Baş e kek Emer niqteyek din. Em ana li ser terehal te terehol û kevnî û kevneperestî û klasîkiyet û û yanî nepêşxistin û edewat û ecinde û ev tiştê ana me anîne ziman. Li aliyê din em dibînin li Bakurê Kurdistanê yan jî li Başûrê Kurdistanê em dibînin bêhtir xort, ciwan serkîşî û pêşengiya hereka siyasî dikin. Yanî wek qiyada Kurdistanê îro qiyada xort e, wek li Bakurê Kurdistanê Selah Demirtaş û hevalên xwe û tevgera a Kurdî partiyên dijî wisa xwînên ciwan, ciwan, ciwan kêşî, ciwan berî ewaya derdikevê pêş. Gelo çima ev hale li aliyê me terceme nabe? Hale ev di sebebê wê hene mamoste. Sebebek sebebek serekiyê ya may xo yanî a xortayî yanî ez nabêjim wele ne a xortayî a xortayî Xortên me ez her wiha di riya weşana te rê û di qenala te rê ez banga xwe digînim hemû xorta. Ez bêjim birayê min, hêjayê min werin pêşeroja we di dest di destê di destê ew kesayetên ku nizanin ne hen û ne hûn tune ne. Pêşeroja we îro wendayê, pêşeroja we îro tê firotin, pêşeroja we îro tê musaderekirin. Werin bi me re werin destê xwe têxin destê me de ku em karibin pêşeroja xwe bi destê xwe binivîsînin. Em pêşeroja xwe bi destê xwe çareser bikin. Em dermanekê ji pêşeroja xwe re bivînin. Em nehêlin, em rû nedin ew kesê ku îro bibûre Înayet mamoste Înayet, ew kesê ku îro porsipîn û xwekirine van serkêşiya vê vê tevgerê dikin tenê bercewendiyê bêrîkê wan e, bercewendiyên wanî kesayet in, bercewendiyê wanî partî ne. Tu carî di berjewendiyê vî miletî tu carî nefikirîn û nafikirin jî. Mamoste, ez wek hevalekî kevin, wek hevalekî kevin di yanî di di şepêla pêşeroj de me carekê namak ez ê vê rastî û zelal e ez ê bidim ber her kes ber her kes zanibe ve yanî ber her kes zanibe ji xwe dihatî diyarkirin me namak şand ji emanê amêr a meclisê rê me got em karîbin nûnerê xwe li Cinêfê biguherin. Em belkî illet ji me de be. Em nikaribin van vê opozisyonê bigihînin rastiyekê, em bigihînin heqîqetekê, em wan qane bikin. Yanî ji bo mesela mafê çarnûs ê Kurd di Sûriyeyê de. Yanî me namak ji Emanê Amê stend. Ew name hat belavkirin û derket ser medyayê û bi wê namê şerê me kirin. Yanî û derket ser televîzyona û gotin me efserê şeş sala heft sala min îyada xwe girtiye û min niza çi kiriye hûn hatine min biguherin. Yanî ne şerm û eyb e. Heger fedî bikirana mamoste behsa van tiştan nedikirin. Yanî me tiştekî di warê diplomasî de di warê siyasî de ev tiştekî rastî ye. Îro ez derketime bi te re mamoste. Heger ez Heger ez nikarîbim vê projeyê, vê bizafê bi te re xweşik parve vekim û ez te re bidim xuyakirin û ez ez xweşik hûrgiliyê wê zelal bikim ji te re, ev tiştekî ne eyb e sibê sibê hevalê min bizaf ji bêjin wela Emer tu ne tu ne pêşketî bû, tu ne serkeftî bû, rê bide rê bide camêrekî din. Ev gerek em bi rihê demokratiyê rajênê vî tiştê hanê. Belê. Gerek em van texsîriyê xwe me ne bi rihekî demokratî rajê. Ha belkî ez tiştekî belkî şaştiyê min heye, belkî texsîrê min heye. Lê em ne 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 di vî sadedê hanê de ne. Em em bi navê demokratiyetê li partiyê xwe dikin hezar partî hene, 80 partî nigij navê demokratiyetê ne, her tiştî dikin lê demokratiyetê nakin. Ez hevalê partiya kes kim mamoste. Ez civîna hazir dibim. Ez diyalogê dişopînim. Dikim, dişopînim. Ez tevlî wan dibim. Ez dibînim bê Ewropî çawa difikirin. Ewropî çilo zanin, Ewropî çilo di warê praktîk de bê çi. Çawa gava davêjin? Di warê siyasî de di fikrî de çawa gava davêjin? Belê, belê. Baş e kek Emer em hêdî hêdî yanî bi ber ve programa dawiya programê ve diçin. Min ê gotiba ev îro du sal du sal û hinek ji danûstandinê nav lê dibe kurdî kurdî. Îro jî em dibînin yanî ew xemsariya heye. Her du teref nabêjin ku sekinîne. Hêviya digînin miletê xwe lê wek heqîqet wek rastiya ser erdê sekinî ye. Ewa ya nirînên we, nirînên we stratejî ji bo vê lihevhatina kurdî kurdî çi ne? Em bi hemû heweldana re ne ku aliyên kurdî ku îro bigihên hevdû, bigihên encamekê, bigihên serkeftinekê. Ev em jê ne dûr in, em piştgiriya xwe ji tiştekî re dikin ku karibin li gor têkev bercewendiyê pêşeroja miletê Kurd di Sûriyeyê de em em pê re ne yanî bi çi serpiriştî çê bibe yanî çi diyalog çê bibe çi mufawede çê bibin çi nêzîkayî çê bibe em pê re ne lê em em çilo dinerxînin yanî ji bo vê vê dan van danûstandina em mersela wek ana min gava de anî ziman yanî mersela girêdana bu'dê Kurdistanî ji wan etrafa re û îro eslen em gelekî şaş in ez hêvî dikim Hûn rojnamevan jî hûn vî tiştî baş bizanibin mamoste. Hûn ti carî nebêjin diyaloga kurdî kurdî. Îro ew tiştê ku çêdibe diyaloga di aliyayê kurdî ne. Ne diyaloga kurdî kurdî ye. Diyaloga PNK'ê ye û ENKS'ê ye. Ne diyaloga aliyê kurdî ye. Û heya aliyekî jî heya aliyekî jî terefek xwe kurd najmêrê ew jî heye. Û her aliyekî jî ber Kurdê Sûrî namesilînin. Îro derin kwîdekê ve rastiyeke gerek em bêjin. Ev e ne dûr e. Em ne şerê wan dikin mamoste. Wallah billah tillah em ne şerê wan dikin. Ya em ne şerê kesî jî nakin. Heger em em şerê wan bikin em mato em em vê proja xwe mê dînin. Em nema vê projê kar dikin. Baş e pêşe pêşeroja vê hebûnê çi ye? Gelo yani biryara Kurdên Sûrî biryara Kurdên Sûrî wê vegerê destê wan yan jî wê wisa bimîne? Ez ji te re têm. Heger bi vî rengî bi di baweriya me ji vî alî tune ye. Na. Tiştekî wilo tune ye. Heger bi vî rengî berdewam bi heger hemû aliyên Kurdî li hevdû rûnenên Mutemerekî kurdî sûrî niştîmanî çênebe û hemû etrafê kurdî rûnenê û û kesên serbixwe di di ew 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 kongerê hanê go ne di di tilt ji kesê serbixwe be û ne ji hadîna şe'bî be û ne ji qaîda cemahîrî be ew wê ne serkeftî be û wê nûnertiya kurdê sûrî neke. Ev yek. Û a di da vê jî em ji bîra nekin. Gerek gerek hadînak ji kurdê me Efrînê jî hebin. Gerek hadînak ji kurdê me Kobanê jî hebin. Gerek hadînak ji kurdê Şamê jî û Helebê jî hebin. Bera em ne gelek, bera em bi gelek, bera hebkî em minsif bibin hevdûr mamoste. Îro îro ne em ê bêjin îro gelek bi nava li wan dikin dibêjin wala meclis Cezrawî. Rast e. Yani ev e rastiyek e. Çima em ê derewa bikin li hevdû. Meclis Cezrawî ye. Yani kanî kanî îro rewşenbîrê me hene, siyasetmedarê me hene. Miletê me di Kurd li Sûriyeyê em zengîn in mamoste. Em ji her hawî di zengîn in. Em em bi rewşenbîrê xwe zengîn in, em bi rojnamevanê xwe zengîn in, em bi siyasetmedarê xwe zengîn in. Em bi hemû çima em van taqetan naxin xizmeta ber meşrûekî projakî kurdî sûrî de. Dewlemend axaftin li gel te kek Emer spas belê. Ev ez dibêjim serkeftina serkeftina proja wek bizav yan jî yên wek bizav girêdayî hebûn û nebûna vê rejîma hanî diktator li ser bext û bextewariya miletê Sûrî. Gava ev rejîm biruxe biçe here bi texmîna min wê miletê Sûrî bigîne gelek encam û ev heme stûn û dîwarên herifandar ên kevin kevneperest jî wê pê re herin. Nizam tu çawa dibînî vê yekê? Helbet îro Sûrî tevayî em wek wed'ekî mueqet dibînin. Yanî wê biryarnê duwelî îro wek hûn dizanin Sûrî bi tevayî biryara Sûriya ne destê Sûriya de yî. Girêdayî bi qiwa duwelî û iqlîmî helbet ev tiştê ku îro li Sûriyayê ana li ser erdê helbet em dibînin wed'ekî mueqet e ew ê guhertin çê bibe. Lê em ji bo çi em bizav tînin holê? Em dibêjin heta ku guhertin çê bibe, guhertina heqîqî ya cizrî çê dibe, em hazir bin ji bo Sûriya pêşerojê em hazir bin. Em karibin yek helwest bin, em karibin yek yek dest bin, yek yek nerîn bin di hundirê Sûriyayê de weke Kurd. Em biryara xwe çawa karibin di hundirê Sûriyayê de weke Kurd çawa karin bistînin? Em di Sûriyê de çi dixwazin? Em federaliyê dixwazin, em îdara zatî dixwazin, em hiqûqê seqafî dixwazin, ka em çi dixwazin? Baş e kêşeya kêşeya Efrînê îro bûye yan jî ketiye nav destên lîstikvanên navnetewî û iqlîmî ji kêşeya niştimanî û sûrî bi derketiye, ji destê hereka kurdî bi derketiye. Îro kêşeyeke wisa yanê gelek xwendin gava em dibînin yan rapora em dibînin dibêjin wê wek kêşeya Qubrusê bibe, wek kêşeya Libnanê bibe, wek kêşeya deverên dî ji Yugoslavya bibe filan der û filan der yanê yan Lîwa Iskenderûn bibe. Eva ya nirîna we ya rasteqîn di asta siyasî de hûn dibêjin kêşeya Efrînê dê pişe rojê de wê çawa be? Rastî li gor nirînê hevala û dosta ez ê bêjim yanî weke beyan me ti carî dernexistiye ji ber ku heta ana em ne tenzîm in. Na na em ez jî dixwazim ya ez jî dixwazim ez dixwazim hişmendiya siyasî li aliyê we em baştir nas bikin. Ez ez ê wê bêjim ji xwe ez dixwazim hişmendiya siyasî ya hevalê me bizav ez ê wê bêjim. Helbet helbet tiştê mesela Efrîn û Sûrî bi tevayî yanî ne tenê Efrîn girêdayî bi biryarên navdewletî yanî ewaya girêdayî lê em weke Kurd weke tevgera Kurd em ser erk ser xwe erk dibînin veya hanê Go em karîbin qeder imkan yanî qeder li musteta em karîbin îro îro beşek Kurda di opozisyonê de heye. Em karîbin çawa ew beşê Kurdan di rê opozisyonê dikare çawa karîbin rola wan xurt bikin. Em karîbin em karîbin ji wan re bêjin yanî ew jî em karibin werin werin di rê vî divê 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 divî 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 warî divî kongerî de em karîbin çawa rolek mezin bilîzin em dextê bikin. Belê belê kek Emer em mudaxele. Yani kê gel û ji me re gotiye ev muarada heyî wê bibe qeder di pêşeroja Sûriyê de jî. Ana çawa çawa em li ser halte terehul Kurdî û siyasî diaxivin wê demê miletê Ereb jî wê muarada hanî tewanbar wê muarada hanî yani bi Daişê ve girêdayî wê derbas bike. Ew jî heye. Yani belkî ev muarada ana em li ser hêviya dikin ew muarada nemîne. Mana xwe divê nerîn û afaq û tiştên dî hebin. Belê rast e, dan û standinê me, hewldanê me wek gava di min got li ser aşta nîştîmanî Sûrî heye û gelek birayê me Ereb yanî ji vî tiştê hanê nerazîne û wê ti carî jî qebûl nekin ev bûyerê ku çêdibin û mesela Efrîn û dagirkeriya wê û ev çetê ku li wê dekê girêdayî Ixwan Mislimîn ve yanî helbet ew ê neyê qebûlkirin û gava di jî min got tiştekî wê guhertin tê çê bivî yanî li gor li gor Sûriyayê pêşerojê wê guhertin çê dibivi loma em jî vî tiştê hanê tekez dikin em dibêjin em hazir bin ji vê pêşeroja Sûrî re em hazir bin ji Sûriya nû re em ne em ne muteşetit bin em ne perçe perçe bin em ne dervî Kurdistana Sûrî bin em tevlî ti muhawireyek dervî Kurdistana Sûrî nebin û her wiha em tevlî muhawirê Sûrî jî nebin ê Ereb Îro gelek xortê me ev gelek tişt encam dayî van vê vê fetra hanê. Yanî min bi çavê xwe dîtiye mamoste hevalê min jî hene çûne tevlî gelek tevlî tenzîmatî ereb bûne. Xwe xwe Sûrî dibînin, xwe nema Kurd jî dibînin. Baş e baş e kek Emer hîn xirab e. Bibûre hîn em li ser Efrînê ne. Yanî xwendinên ciyosiyasî dibêjin ku derbasbûna Tirkiyê û dagirkirina Tirkiyê ji herêma Efrînê re yanî ji bo nexşeya xwe ya ciyosiyasî berfireh bike û ji bo bikaribe projeya Kurdî di hundirê Sûriyê de kilît û dergeha projeya siyasî di hundirê Sûriyê de Efrînê loma jî çû dagir kir. Îro dibêjin gelek xwendin hene dibêjin îro dibe ku tamponek çêbibe yanî hukmekî îdarî ji bo misilmanan çêbibe di hundirê Sûriyê de Her wiha ji aliyê Hemê de û heya Idlibê û heya Efrînê û herêma Harimê û Hemayê û tiştekî wisa çêbibe ji bo Îslama û li aliyê dî jî yanê wek nav lê dibe Rojhilatî Firatê ez tu carî vî mistelehî bi kar nînim li wir jî Kurd û hevalbendê Kurd e û li deverên dî jî nîzam û de. Ev gava Efrîn di bin destê van Îslaman de bin. Rînê we îstratejî çawa ne ku em bikaribin yanî kêşe vê kêşeya han serrast bikin. Helbet mesela Efrînê ez ne bi her du tişta re yanî ev tiştê got got yanî mesela wê hikmek ji İslamî yar çêbibit pêşerojê de û ya jî wê mesela Tirkî no mesela kilîta Kurdî na rastî mesela Efrîn mamoste em çawa dibînin Efrîn rast e yanî 100%. Bajarê Kurda ye, welatê bajarekî Kurdistanî ye û gelekî giring e ji bo me weke Kurdê Sûrî. Em dibînin Efrîn û vegere nav Kurdistana Sûrî gelekî giring e. Her wiha deverê dî jî ev tiştekî bi biryarnî navdewletî ew ê bê çareserkirin. Ne ne bi destê Tirkiyeyê û ne jî dagirkirina guhana tê de ye. Ji ber ku îro dewlet Tirk dewletek dagirker e. Li gor irf û qeraratê duwelî îro Tirk dewletek dagirker din dirê Sûriyeyê de bi hicetekê ji xwe re dîtiye, bi hicetek ino ez sînorê xwe ji terorîsta diparêzim bi nav bi nav dike PKK. Ev ev tiştê hanê helbet wê bê guhertin. Ev tişt wilo namîne û mesela Efrîn wê mesela dîsa çawa îtîfaqî duwelî bû wilo jî wê ser mesela duwelî bê çareserkirin û her wiha em dixwazin weke tevgera Kurd Sûrî em karibin di wê çareserkirinê de ya navdewletî em hazir bin, em jê re hazir bin û em tê de cê xwe de bigirin. Yanî gerek em ne dûrî wê çareserkirina hanê bin ji bo meselê Efrînê û Baş e ji bo pêşeroja Sûriyê kek Emer ji bo pêşeroja Sûriyê xerîta siyasî yanî tê xuyakirin ku yanî tewziya Laibîn li ser xarîta Sûriyê tê xuyakirin ev belavkirin û beşdarkirin. Hûn çawa dibînin li gorî zimanê pragmatiya siyasî ji ber ku mirovê siyasî bi siyasetê dide distînê wê bikaribe bazaran jî bike. Hûn çawa dibînin mayîndina vê rejîma han li ser hikûmdariyê û danûstandinên Kurda bi rengekî ji rengan pê re û îro jî em dibînin Yanî def û dahol û govendên rejîmê vedigerin Heleb li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê di nav taxên Kurdî de, li Qamişlo, li ev întîxabat û hilbijartinên dawî çêbûne, sûret û hewldan û danûstandin wek min got yanî şahiyên wan gelek li dar in. Evaya sîmet in, evana îmaj in, evana îşaret in ku rejîm haziriya xwe dike. Gava erêkirinek hebe wek siyasetmedar dixwazim bizanibim hûn pêşeroja vê rejîmê çawa dibînin yan jî yekser hûn jî li gel azadîxwazên Sûrî hûn dibêjin gerek ev rejîm hebûn û nebûna wê nemîne tam Sûrî bibe welatekî cuda. Helbet wek wek proje proja bizav em tekez dikin li ser tinekirina vê rejîmê xwendina wê û ji her hawî de tinekirina wê dindirê Sûriyeyê de û her wiha jî muhaseba ew kesên ku destê wan ket nav xwîna Sûriya de û encam da. Helbet wek me dît beriya demekê ji nifkê de yanî tiştekî hawakî muface yanî Îran û Rûsyayê hilbijartin ji serokkomar re çêkirin û karîbûn ew hilbijartinana hanê di hundirê çend hefteya de du heftiya de propaganda jê re çêkin û dawetna jê re çêkin tem tenê li deverê ku dibin destê rejîmê de û ne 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 dernî yanî wilo zêde û karîbûn çawa wan hilbijartina bi hawakî serkeftî ji bo serokkomar yê kujer Beşar Esed ji bo wî bidin diyarkirin û serkeftî ye jê re û hatî şer'iyetê bidênê te nas kir. Ev sedem e. Sedema nêzîkaya îro diyaloga Amerîkiya û Îraniya tê li aviyêna û li ser sedema ku îro ew mîlîsiyên ku van herdu dewletê mezin girêdayî ne wê xurt bibin di hundirê Sûriyeyê di pêşerojê de û Beşar Esed jî wê karibe çar salî dû dî jî wê karibe Sûriyeyê hikim bike wê dîsa jî yanî çar salê dî dîsa kuştin û talankirin û birçîkirin li pêşiya Sûriya heye. Belê. Ev qonaxa gelekî xirab e û her wiha çetên ku bi ser rejîm be, çi bi ser Îranê be, çi bi Amerîka be, her her wiha ew ê jî bêtir rola wan wê xurt bibe û ew ê jî wê xurtir bibin di rê rê Sûrî de. Baş e kekê Emer ez ê spasiya te bikim. Gotina te ya dawî ji şaraa Kurdî re. Ev şaraa ku îro hêvîdariya berhevatina mala Kurdî, ev şaraa ku îro bi sedhezaran Kurd li Ewropayê li vegera welatê xwe dinirin ku carekê rojekê ji rojan vegerin welatê xwe li ser mesken û cih û goristanên xwe. Li aliyê din yanê gotina te şaraa Kurdî re û gotina te a dawî ez ê bigirim fermo. Gelek spas. Helbet banga min ji banga me ji tevgera Kurdî rê û şer'a Kurdî rê ji hemû kesa rê ji biçûka rê ji mezina rê ji rewşenbîra rê ji siyasetmedara rê ji nivîskara rê em banga xwe digihînin hemû ka em dibêjin werin em di qonaxek gelekî hestiyar de ne. Em em di qonaxekî gelekî xirab û dijwar de derbas dibin. Em her dere birîna me firehtir dibe û mezintir dibe. Werin em bi hev re vê birînê bi hev re derman bikin. Û nexasim û taybet em banga xwe digihînin Kurdê me Efrîn û Serêkaniyê. Taybet ê Efrîn. Îro em wek em dizanin nêzîka 300,000 Kurdê me yê Efrînê penaber û koçber koçber û derberder bûne. Em bangê digihînin wan werin hûn ciyê xwe bigirin. Werin hûn pêşeroja xwe, mafê xwe, her tiştê xwe bi destê xwe çareser bikin. Nekevin nav merselê meselê hizbî de dûrî hizbiyetê bikevin, dûrî partiyetê bikevin. Lê werin tevî vê projeyê bibin ev proj derman ji me we teva re ye. Ev hûn ê karibin dûrî bê got tu bibe endamê tu partiyê ya tu bitêkev bin siya tu partiyê dikare cê xwe di vê dekê de bigire û dikare kar bike ji bo mafê xwe miletê xwe. Mamoste spas birêz Omer Ebdî endamê têkildariyên giştî di nav tevgera bizav de spasiya te dikin bi rastî kêfxweş bûm li gel ciwanekî wek te ciwanekî wisa xwînşirîn bi rehetî dikare bersivên me bide û bi wêrekî ev ye jî muhîm e. A herî muhîm kek Emer min di gotinê te de yanî kêfa min hat bi rastî ew terz ew termên te bi kar dianîn Rojavayê Kurdistanê berz bû di gotinên te de her wiha Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê tu carî min di gotinê te de nedîtin ev ye jî halek siyasî ecayîb yanî xweş bû ji aliyê te de wek ciwanekî wek têgihiştî hişmendiya te ya siyasî ez spasiya te dikim û êvara te bi xêr û xweşî be bi hêviya wê yekê ne ku em hevdû li welat bibînin li deverin ji vê baştir û ji vê girantir mala te ava tevlîbûna te cihê serbilindiyê ye gelekî spas ji bo te û silav ji bo te û bizav. Malba mala te jî ava û gelek spas ji bo te ji bo vê helwestên te û vê xebata te gotidikê di ber ji bo miletê xwe û ez serkeftinê ji te re û ji tevaya karmendê te re dixwazim. Şeva te bîne xweş gelek spas. Malî ava kek Emer Ebdî her bijî êvar baş. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihan dawiya programa xwe. Mîvanê me îro birêz Emer Ebdî bû nûner û endamê bîro ya têkildariyên derve û giştî di tevgera bizav de. Bersivin gelekî ciwan bûn, bersivin berpirsyare bûn, bersivin jêhatî bûn. Kêfxweş bûm bi vê hevdîtinê. Spas ta mîvanin din, rojin din, li gel helwestin din, li gel gotarin din. Êvara we hemiya bi xêr û xweşî be, mala we ava, her bimînin şad û bextewer.